بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. دەستپێکی ئەم دوعاش خودێ تەعالا دکەین جل وعلا و رب العالمین جل وعلا توفیقا مە بدەتن و مە سەر فەراز بکەتن فی الدنیا والآخرە و دوعامەش خودێ تەعالا جل وعلا ئەوە کو رب العالمین جل وعلا ئیخلاص پرزقێ مە بکەتن اد گوتن و کریارادا و دوعامەش خودێ تەعالا جل وعلا ئەوە رب العالمین جل وعلا مە لسەر تەوحیدێ بهێلیتن و مە سەر تەوحیدێ بمرینیتن اللهم آمین. هین گەلە بخێر هاتن بارک اللە فیکم مرحبا بالجمیع. هێشتا ئەمو هینێت گەل پەرتوکا کتاب التوحید یا شێخ محمد بن عبد الوهاب رحمه اللە تعالی و ئەمت گەهشتینە ئەڤی دەرگیهی باب من الشرک النذر لغیر اللە باب من الشرک النذر لغیر اللە پشتی شێخی رحمه اللە تعالی دەرگیهی چویی دا بۆ مە بەحسێ ئەوان نەذرا یان ژی ئەوان سەرژێکرنا ئەڤێت بۆ غەیری خودێ تەعالا ئەتهێنە سەرژێکرن کو شرکێە یان ژی ئینسان ال حەیوانەکی ئەگەر خو بۆ خودێ تەعالا ژی بیتن تەمام بەلێ بەتە جهەکی بەلێ ئەو جهە جهێ گومانێ و شوبهەیە لوێرێ چێنابیتن وی پازی ڤەکوژیتن ئەگەر خو بۆ خودێ تەعالا ژی بیتن. پشتی هینگێ شێخی رحمە اللە تعالی ئەڤ دەرگهە ژی ڤەکرد چونکو ئەو ژی شوان ئومورایە شوان کریارایە ئەوێت بەربەڵافت ناف ئوممەتا پێغەمبەری دا صلی اللە علیه وسلم تایبەت ئەوێت هندەک نەذرا ڤەت کوژن و حەیوانا و پەزا بەلێ بۆ غەیری خودێ تعالی بیتن جل وعلا و ئەڤە ژی چێت بیتن ئت ناف ڤێ ئوممەتێ دا هەنە دێ بۆ قەبرەکی نەذرەکی دەبێژیتن نەذر سەر مەبیتن ئەس ها بۆ فلان شێخی فلان وەلی فلان جن فلان مەلائیکەتی ها ئەس چ بکەم ئەس نەذرەکی بدەم و حەیوانەکی ڤەکوژم و ئەڤەژی دەرکەتنەش ئیسلامێ مخرج عن الملە چکو شرکا چۆنەیە شرکا مەزنە خودانێ خو ش ئیسلامێ دەرێت خینیتن و هەر وەسا ئەڤە عیبادەتە دبۆ مەهیتن یوفون بالنذر و ژ بلی وان ئایەتا و ئەوان ئەحادیثا ئەڤێت وارد بوین کو هندیکە نەذرە چە عیبادەتە ئیذەن یێ ڤێ عیبادەتی ڤی نەذری بۆ غەیری خودێ تەعالا سەرف بکەتن ئەڤە کەتە شرکا مەزن دا و هەر وەسا دڤێتن ئینسانێ هشیار بیتن و ئەو کەسێ ئەڤی نەذری کەتە نەذر سەر خو و فەرض کەتن سەر خو واجب کەتن سەر خو مانێ وەنا کەتن ئیلا دەڤێتن ئێک دو تشتێکی دەڤی هەین لەوە یێ بۆ ڤی مەلائیکەتی ڤی جنی ڤی مروڤی ڤی قەبری ڤی وەلی یێت کەتە نەذر ڤی حەیوانی ئیلا ئێک دو تشتێ دەف هەین یا ئێکێ ئیمما مەزناهیە بۆ ترسیتن ژێ ترسیتن یان ژی دا پارێزیتن تەمام یا ئیمما بۆ مەزناهیە ئەڤی قەبریە دەبێژین قەبر وێجا هین قیاس کەن سەر قەبری هەر تشتێکی هەبیتن جن و بەربن و هەر تشتێکی هەبن یا ئیمما تەعظیمە و مەزناهیە یا ئیمما چاویویێ خێرێ و بەرەکەتێ ژ ڤی قەبری یا ئیمما داوی پارێزیتن تەمام ئەو وەناکەتن ڤی نەذری نادەتن ئیلا نیەتا وی دا دلێ وی دا کو بۆ چیە بۆ عیبادەتیە و تاعەتە وی ئەڤە سەرفا عیبادەتیە چێ نابیتن ها قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين إذن ئەڤ نسکە قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ئەڤە هەمی بۆ خودێ تعالی نە جل وعلا و دڤێتن ئینسانێ هشیار بیتن و ئەمما د زمانێ عەرەبی دا نەذر تێتن نذر، باب من الشرک تمام النذر لغیر اللە نذر تێتن زمانی دا بۆ تڕسێ بۆ تەخویفێ تێتن کەوا کا چاوا شێخ زید المدخلی رحمه اللە تعالی شرۆڤە کرنا ئەڤێ کتێبێ دا و گەلەکش ئەهل علمی وەر بژن و ئینما مەدڤیا ناڤێ وی ژی بینین دا مروڤ دعا بۆ بکەتن رحمه اللە تعالی و حەقێ ئەڤان عولەما و زانایە سەر تەڵەبا کو جار جار گوتنێ توانا بینن و تەڵەبا گونەه ژێ برنێ و ڕەحمێ بۆ ئەڤان مەشایخا بکەن. گەلەکش ئەهلێ علمی و ت قاموسێ ژی دا وارد بویە کو بۆ چت هێتن؟ نەذر ئا بۆ تەخویفێت هێتن ژبەر کو ئەو کەسێ کە ئەڤی نەذری دەتن ئا یا ئیمما تڕسەکە تەمام و تڕسیتن کو. Eda neketin evî nezrî. Îdan bo tirsê dihêtin. Temam. Û her wesa dihête gotin bo wacibî, tişteke bo bo wacibî dihêtin. Îdan nezir dihêtin bo tirsê jî û nezir dihêtin bo wacibî. Bî mana tiştekî li ser xwe wacib diketin yan jî tirsîtin ku eda neketin ev nezrê li ser xwe kiriye ferz û xwe mulzem kirî. Û emma îstîlahî de ekseriya ehlê ilmî Dibêjin îcabul mukellifî ala nefsîhî. Ew jî yan jî bi mana tiştekî li ser xwe wacib ketin, xwe mulzem ketin. Temam? Bi mana tiştekî li ser xwe û nefsa xwe wacib ketin, mulzem ketin û û lazim û wacib nebû li ser nefsa wî ew xwe li ser xwe ferz ketin û wacib ketin. Û divêtim çi bîtin? Divêtim gotinê bîtin. Ma eger dilê xwe de bêjîtin ev e nabîte nezir. We înnema divêtin peyv ji devê wî derkevîtin, nezir ser min bîtin ez du rik'eta bikem, nezir ser min bîtin ez du rojiya bigirim. Eve kire nezir, eve îden lafza digel hey. Bi me'na însanê xwe mulzem diketim tiştekî Xwedê Teala Celle we Ala ev mirove mulzem nekiriye. Duxûl tê de dê bo me hêtin erê ka ya mubah e ya dirist e, heram e yan mekruh e. Dê bo me hêtin Barakallahu fîkum. Û her wesa ev nezret hêtin bo xwe nêzîkkirinê. Ya îmma însan dê xwe nêzîkî Xwedê Teala ketin Celle we Ala ya îmma însan dê xwe nêzîkî xeyrî Xwedê Teala ketin Celle we Ala û eve jî şirka mezin e. Û her wesa ev nezret hêtin jî hindek cara însanî tiştek Ji muqabil divêtin û hindek cara çi yê muqabil nevêtin. Mucerred hema nezreke bêjîtin ha Xwedê li ser min bîtin ez çar rojiya pênc rojiya di vê îsbuê de bigirim. Di van dehka de a ez çar rojiya bigirim nezir bîtin ser min. Ev e bê muqabil e. Ku çi teleb nekiriye vî mirovî. Negotiye eger Xwedê Teala Şifa bû nisaxê min firê kir ez dê çar rojiya girim ne we înnema ne girêdaye pê ve we înnema ya gotî ya mutleqe berdaye a eger temam yanî Xwedê li ser me bîtin ku ez çi bikem çar rojiya bigirim it evan dehka da temam yan jî en usalliye rek'eteyn yan jî du ruk'eta bikem wê gavê yecîbû en yefiye bihî ka çawa ehlê ilmî dibêjin ku divêtin ew mirove a Çi biketin nezr û ta'a ye, divêtin eda ketin û divêtin bi cih bînîtin. Û her wesa nezreka diya hey ya girêda ye, ya muqeyyed e, muqabilî tiştekî ye. Ku ew bêjîtin, a Xwedê li ser min bît, bi me'na ez du rojiya, çar rojiya bigirim eger Xwedê Teala Celle we Ala şifa bo nisaxê min firê kir. Û emma nisbet Ehkamêt evan nezra barakellahu fîkum temam eger bo Xwedê Teala bîtin û teqerrub e wê gavê îbadet e û tewhîd e û eger bo Rebbil Alemînî nebîtin Celle we Ala wê gavê şirk e. Emma çûna di nav de dê bo me hêtin erê ya dirust e an ne. Temam eger eva dî bîtin eva berî nûke me gotî ku Xwedê li ser min bît ez çar rojiya bigirim vê isbu'ê de hindek ulema dibêjin eva caîz e û dirust e. Û her wesa ya muqeyyed ya diya hey ya muqeyyed e ya girêda ye, cumhurê ehlê ilmî dibêjîtin eva muqabilî tiştekî eger Rebbil Alemînî Celle we Ala rêvingê min, misafirê min îna ve yan jî ji hecê hate ve ha ez dê du rojiya girim yan jî dihûke me he. Ulema, cumhurê ulema dibêjin eveya mekruh e mirov Yanî we neketin. Temam. Çiku evê xwe mulzem diketin û dibû mihêtin ku eve new'ekî îhracê ye ew bi xwe çê diketin. Temam îden mirov neşte tê de eslen mirov nezrê neketin. Belê eger mirov kete tê de divêtin eda ketin. Îden yanî heram e li destpêkê mirov çite tê de. Belê eger mirov kete tê de û mirovî tiştek kire nezir ser xwe ha xasaten evê taet û yê hosanê bin wê gavê divêtin Ew wî nezrî eda ketin û her wesa bi cih bînîtin. Û hindek ji ulema dibêjin çûna di nav nezrê de û mirov ser xwe mulzem ketin hema ya mekruh e. Û hindek ji ulema dibêjin ya çawanê ye ya heram e. Hindek ji ulema dibêjin ya heram e. Bo delîl û belge bo vê çendê di hedîsê de hatî ji kê tête derê xistin ev nezre ji kê derdikevîtin? Ha yestexrîcu Bihi minel bexîlî, hedîsa Buxarî û Muslimî ye. Û her wesa. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjîtin la tenzuru. Ha hîn çi nezra nedin fe innen nezre la yugnî minel qederî şey'a. Û ev e nehî têtin û nehî bo tehrîmê têtin. Rastî ew edîlle û ew belge ev ê bo herambûnê a nêzîktir in bi wan edîlla ev ê çi? Ev ê meselen caîz bîtin yan jî diriz bîtin yan jî mirov pê rab bîtin. Û her wesa hedîsa Muslimî de, hedîsa Sahîha Muslimî de, hedîsa İbn Umerî radıyallahu teala anhuma يقول النبي صلى الله عليه وسلم إنه لا يأتي بخير. إذن اف نهية بو تحريمة هيتن و خدي تعالى باشتر زانيتن. و هر واسع علماء بيجن اوي نفسه خو محرج تكتن و تكفيتت إحراج ده با اگر نشيا با اگر يعني تفان روجا ده دهینە پێر تقریبا برایەکی نامەکە فڕێکری گوت رب العالمینی جل وعلا ئەگەر فلان نەخۆشی فلان ضیقەت سەر من ڕاکرد ئەز سەد ڕۆژیا بگرم سەد ڕۆژیا و ڕابوو و خودی تعالی جل وعلا شوێ خەمێ ئینا دەرێ و ئەو وێ ضیقەتێ ئینا دەرێ و پێ ڕابوو یجب الوفاء به خەلکی لۆ ماوی کرد ئەب خو حەق خەلکی حەق نینە لۆمەی کری بەس پشتی مزانی لۆماکردنا وەنا بووان بووی بوو ئەو بوو کو تە بوچی وەل خو کرد کو تو خو ملزم بکەی تشتێکی خودی تعالی تو ملزم نەکریە ئیدە دەبێتە مرۆڤ هشیار بیتن مرۆڤ وە نەکەتن مرۆڤ چ جارا تشتێکی لەسەر خو نەکەتە نەذر تەمام چکوش مرۆڤێ بەخیل دەرکەویتن کا چەوەت حەدیثێ داهاتی بمعنى ئەو مرۆڤە چ طاعەت و یعنی چ نەذرا چ حەیوانی بۆ خودی تعالی ناڤە کوژیتن حتا تشتێک بووی چێ ببیتن یان ژی شوی بهێتە پاشڤەدان لاوە دەبێتن ئینسانی هشیار بیتن. و هەروەسا بارک اللە فیکم نسبەت ئەڤی نەذریژی و حوکمێوی ئا هندێک جارا تێتن ئەف نەذرە وەکی عولەما ئەغلەبی عولەما ئەبێژن تێتن هندێک جارا نەذرەکە هەی یا موتڵەقە تەمام یا موتڵەقە بمەعنا ئینسان دەبیژ نەذر سەر مبیتن ئەگەر رب العالمینی جل وعلا فلان کەس ئیناڤە سەفەرێ ئا نەذرەک سەر مبیتن وێ گاڤێ نیشان نەکریە ئەڤی مروڤی نیشان نەکریە یا موتڵەقە بەلێ هاتە بجه ئینان ئان نە؟ بەلێ ئە. وێ گاڤێ سەر وی بۆ ماڵ. وها ئەڤە دێ چ بیتن ئەگەر دەست نیشان نەکر بیتن؟ دەست نیشان نەکر بیتن گور بیتن نەذرەک سەر مبیتن ئا ئەگەر فلان کەس سەفەرێ هاتەڤە سڵامەتی. نەذرەک هەما دەست نیشان نەکر بیتن عولەما دبێژن لڤێرێ دێ چ دەتن؟ کەفارەت النذری کەفارەت الیمین دێ یەمینێ دەتن چیە؟ دێ عەبدەکی ئازا کەتن یا ئیمما دێ دەه مسکینا فەقیرا تێر کەتن یان ژی جلکی کەتە بەر یان ژی ئەگەر نەشیا دێ چەند ڕوژیا گریتن سێ ڕوژیا دێ گریتن و هەروەسا نەذرەکە دیە هەی نەذرە طاعەتە بۆ رب العالمین جل وعلا کو ئەو بێژیتن نەذر سەر مبیتن ئەز دو ڕوژیا بگرم یان ژی دو ڕکعەتا بکەم وێ گاڤێ واجبە لسەر وی ئەو ئەدا کەتن تەمام و دڤێتن ئەو پێ ڕاب بیتن ئەگەر ئەوی نەذر کر هۆسا و هەروەسا بارک الله فیکم ئەو کەسێکی نەشیاژی دو ڕوژیا بگریتن دو ڕکعەتا بکەتن علەما بێژن وی سکرە لسەر خو نەذر و ئەوێ نەشیای ئەوێ سەد ڕۆژی و نەشیای دەوێ گاوێ چ کەتن ها دێ کەفارەتێ دەتن تمام ئەگەر نەشیا ژ گوتنا ابن عباس رضی الله تعالی عنه ئەو کەسێکێ نەذرێکێ بکەتن لا یطیقه شیان نەبن دێ کەفارەتە یەمین دەتن تمام بارک الله فیکم و هەر وەسا ئینسان نەذرەکە دی بکەتن چ دەستی دا نەبیت بژیتن نەذر سەر مەبیتن ئەگەر نساخێ من خودێ تعالی شفا بۆ ڤڕێ کرد ئەس مۆبایلا ئەڤی برای کەمە ها خێر و سەدەقە نەذر سەر مبیت ئەڤە چێ نابیتن و هەر وەسا چونکو ئەڤە لا وفاء کە چاوەت حەدیث دا هاتی حديث أبي داود إمام أبي داود وگوهاستيا و إمام ألباني حسن كتن لا وفاء إلا فيما تملك يعني لا وفاء تو نشي تشتكي درێخینی و پێ ڕابی ئللا دەبێتن یێتە بیتن تشتێ مروڤی نەبیتن دەبێتن مروڤ نەکەتن و نەذرەکە دیە هەی نەذرا مەعسیە تەمام تەمام بمعنى بژیتن. Xwedê Teala li ser min bîtin, lillahî eley, a ez filan kesî biqutim. Eger min dît ez danimê. Û eve jî çênabîtin. Îcmaa ulemaa ev nedra çane ye ya muherrem e û çênabîtin. Yan jî bêjîtin eger Xwedê Teala şifa bû nisaxê min firê kir, a ez çi bikem? Rabîtin bêjîtin ez wî kesî ew ê kurê min êşandî ez jî biçim ê mala wan a bêşînim. Ev nedre çênabîtin. Şifa bû nisaxê wî hat, wê gavê çênabîtin, ew rabîtin bi vê çendê. Îden nisbet eva çi destî de nebîtin û bikete nedir, yan jî nisbet evê nedrê eva guneh tê de bîtin, erê ulema dibêjin kefaret tê de heye an ne? Kefaret, teman kefaretil yemîn tê de heye an ne? Îmamê Şafiî û Îmamê Malik dibêjin kefaret tê de nîne. Temam. Û hindek ulema dibêjin kefareta tê de heyî û ya racih ew e kefaret ya tê de heyî. Û her wesa nezreka diya hey însan kete nezr ser xwe ku ew nivêjekê biketin li demekê mekruh bîtin. Temam. Wê gavê çênabîtin. Ev e çi biketin? Evî nezrî bi cih bînîtin. Temam. Û her wesa kefaret tê de heye? Ulema dibêjin belê e kefareta tê de hey. Ka çawa êk rabîtin sun nivêjêt navbeyna du stînêt mizgeftê de biketin û vija vê re here her tiştekê kerahe bîtin wextê kerahê bîtin ew rabîtin biketin divêtin ew pê nerabîtin û divêtin kefaretul yemîn bidetin. Û nezreka diya hey nezreka dirust e. Temam însan bêjîtin a nezr ser min bîtin ku ez derkevim çime sîkê. Yan jî biçime mizgeftê. Temam? Vê gavê ev nedre, ev miroveyê muxeyyer e. Ya îmma dê kefaretê detin ya îmma dê qesta mizgeftê ketin. Temam? Ev e jî ya hey barakallahu fîkum. Û nedreka diya hey ku xwe men'e biketin ji tiştekî. Temam? Yan jî men'ê biketin ji tiştekî. Bî me'na bêjît nedir ser min bîtin. Ha? Nedir ser min bîtin eger filan tiştî de ez yê rast nebim, ez yê yan jî wel'iyadu bîllah ez ê direwîn bim, nedir ser min bîtin ez çar rojiya bigirim. Temam. Ev nedire jî barakallahu fîkum eger în weqe eger ulema dibêjin eger ket ev nedire wekî wî a dê dê çi ketin? Dê kefaretê detin, kefaretul yemîn. Û eger ne ew dî bû çi kefareta nadetin. Û her wesa nezreka diya hey, însan di li ser xwe kete nezr û eslen de wacib e li ser wî ew nezrê bi cih bînîtin. Bêjîtin nezr ser min bîtin ez heyva Remezanê bigirim. Ev e çi bû nîne û nahête ew dîkirin û di wî divêtin wî nevêtin. A di şer'î de divêtin ew çi biketin? Bigirîtin yan jî nivêjê biketin. Temam ev ji her nivêjeka dî hebîtin. Û nezreka diya hey barakallahu fîkum evet bîtin wisa me sîlsîle gotin belê eger hîm zivrine ve bo vîdeoyê dê bo we diyar bîtin teqrîben et van xala da kit kite lewa daîmen mirov muracea wê vîdeoyê biketin eva mirovî gotî dê bo mirovî diyar bîtin lewa mirov muraceê biketin geleka muhîm e. Nezreka diya hey et bîtin zî bi zî rûy nedetin. Temam ya bi zehmet bîtin, êk bijît neder ser min bîtin, ez pênc bloka serik rakem. Temam. Û eve çênabîtin. Û eve jî wekî ulema dibêjin bi cih nahêtin. Şêxî rahimahullahu teala got, Ve qewlîllahi teala yufûne bin nezrî. Îzen medhê wana hatine kirin. Xwedê Teala Celle we Ala pesna wana kir. Îzen îbadet e an ne îbadet e? Îbadet e. Divêtin bo Xwedê Teala bîtin Celle we Ala. Ve qewlîllahi Teala yufûne bin nezrî. Ve qewlîhî ve ma enfeqtum min nefeqetîn. Temam. Her nefeqeka însan bi derê xînîtin û bo Xwedê Teala Celle we Ala û di rêka Xwedê Teala de teqerrub bîtin bo Xwedê Teala Celle we Ala ew nezertum min nezrîn. Sehkenî cem'e kir û xirve kir di navbeyna nefeqê jî de û nezrî de. Ha fe innallahe ye'lemuh. Xwedê Teala Celle we Ala dê ha beramberî vê çendê Xwedê Teala zanîtin û Xwedê Teala zanîtin çi dila daye û berî hingê Xwedê Teala zanîtin û beramberî vê çendê Xwedê Teala Celle we Ala dê xêrê dete evan mirova. Ve fî sehîhî en Aîşete radiyallahu anha أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من نذر أن يطيع الله. felyutih. Her kesekê nezr biketin ku ew taetê Xwedê Teala biketin, felyutih. Madem temam îden li vêrê çawanê ye? Wacib e û her wesa îden îbadet e. Ma ne weye? Ve men nezere en ye'siyallah û her kesekê nezrê a ser xwe mulzem biketin ku ew bêemriya Xwedê Teala biketin, fela ye'sih. Ew bila bêemriya Xwedê Teala neketin, Îmamê Buxariya veguhestî. Qale rahimahullahu teala fîhî mesaîl. El-ûla, Wucûbul wefai bin-nezrî. Wacib e ew evê nezrê eda biketin. Temam? Û taybet ew xalêt berî nûke evêt me gotîn. Divêt mirov lê bizivrîtin. Ya duwê, Îza thebete kewnuhu îbadeten lillah. Ma ge ma îzen madem ku thabit bû di van edîlla de ku eve îbadet e û divêtin bo Xwedê Teala bîtin Celle we Ala yê serf biketin evê nezrê bo xeyrî Xwedê Teala Celle we Ala wel-îyâzu bîllah ew kete şirka mezin de. El-thâlîthetu enne nezrel-me'sîye la yecûzul wefâ'u bihî ew nezra guneh bîtin û bêemriya Xwedê Teala Celle we Ala tê de bîtin la yecûzul wefâ'u bihî çênabîtin însan evê nezrê çi lê biketin? Cih bînîtin. Duma hîkê dua me ji Xwedê Teala Celle we Ala ew e Rabbil Alemîn Celle we Ala tewfîqa me bidetin û me serferaz biketin û me şehreza biketin dînê xwe de û me ser husnul xatîme û tewhîdê bimirînîtin. Hâzâ ve sallallahu ve sellem ala nebiyyina Muhammed ve cezakumullahu xeyrel cezâ.